Dema xweş be bînerên hêja îro sê kanûn 2020 ji rojan roja pêşemê ye bûyer û geşedanên ku di nava rojê de qewimîne ku li seranserê cîhanê me hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Li Lîbya nêzî 20,000 çekdarên biyanî hene ev yek binpêkirineke peymana ambargoya şandina çekdaran ya ji bo Lîbyayê ye. Nûnera xebatên piştevaniya Netewên Yekbûyî ji bo Lîbyayê Stephen Williams bi vê axaftinê di forma danûstandinên polîtîkaya Lîbyayê de îşaret bi hebûna çekdarên biyanî yên li welatî re got, Wext kêm maye. Ji ber hebûna hêzên leşkerî yên biyanî, aloziya li Lîbyayê çareser nabe. Nûnera xebatên piştevanî ya Neteweyên Yekbûyî li Lîbyayê Stephanie Williams di foruma danûstandinê polîtîkaya Lîbya ya bi rêya înternetê de îşaret bi hebûna çekdarên biyanî yên li welêt kir. Stephanie Williams ev yek weke binpêkirinekê li dijî serweriya xaka Lîbya û ambargoya şandina çekan bi nav kir. Di foruma ku ji 75 kesan pêk dihat de li ser hilbijartina serokatî û parlemana welêt a di navbera aliyên şer de nîqaş hatin kirin. Williams bal kişand ser xalên peymana ku cotmehê de hat îmzekirin û wiha got, Yek ji şertên peymanê derxistina çekdarên biyanî ji derveyî welêt e. Ji bo vê yekê sê meh dem hatibû diyarkirin. Li ser vê mijarê tu pêşketinek pêk nehat. Bi qasî 20,000 çekdarên biyanî li welêt hene. Li gorî zanyarên Neteweyên Yekbûyî li Lîbya bi hezaran çekdarên Rûsî, Sûrî, Sûdanî û Çadî hene. Nûnera Neteweyên Yekbûyî bê ku nav diyar bike got, Şandina çekdarên bi pere ji aliyê welatên biyanî ve ji bo herêmê sûcek e. Foruma danûstandina navbera aliyên şer ên Lîbya ku di navbera 9 û 15 mijdarê li Tûnisê hat lidarxistin de pêşketinek ber bi çav bi xwe re daye avakirin. Yek ji van pêşketinan diyarkirina dema hilbijartinê ji aliyê hêzên şer ve ye. Williams ji bo beşdarên forumê bi bîr xist ku dem ne li aliyê wê ye û wiha dawî li axaftina xwe anî. Ne ji bo parvekirina desthilatê lê ji bo nifşên nû berpirsyarî li ser milê wê ye. Belê her li aliyeke din hikûmeta Afganistan û nûnerên Talîbanê ji bo hevdîtina aştiyê dewam bikin lihevkirineke pêşwext îmza kirin. Di lihevhatinê de tevî peymana agirbesta navbera aliyan li ser xalên hin şênbertir hene. Piştî guftogoyên dirêj ev yekemîn belgeya nivîskiye hatî îmzakirine. Netewên Yekbûyî û Washington ev lihevkirin bi kêfxweşî pêşwazî kirin. Nûnerê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi taybet bi Afganistanê Zalmî Halzad li ser peymanê bi peyamekê wiha got, Têkildarî nexşeriya siyasî û agirbesta berfireh ku ji sê rûpelan pêk tê lihevkirinek pêk hatiye. Lihevkirin di demeke wisa de hate ku şer û teqîn li herêmê zêde bûne. Amerîka ku bi hinceta şerê li dijî Talîban û Osame Bin Ladin 2001an êrişî Afganistanê kir, di demên dawiyê de ji bo navbera hikûmeta Afgan û Talîbanê de agirbest pêk bîne ketibû tevgerê. Danûstandinan de Dewletên Yekbûyên Amerîka soze vekişîna hêzên xwe yên li welat dabû û heta niha 2500 leşkerên xwe ji herêmê vekişandiye. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ragihandibû wê heta gulana 2021an tevahî leşkerên xwe yên li Afganistanê vekişîne. Konseya Parêzvanên Destûra Bingehîn ya Îranê tevî li dijî derketina Serokkomarê Îranê Hesen Ruhanî û endamên hikûmetê pêşnomeya geşkirina xebatên nukleerî û rakirina qanûna şopandina navendên nukleerî erê kir. Ev peyman piştî serokê nû yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden got wê li peymana bernameya nukleeriya bi Îranê re vegere hat. Piştî vê biryara Îranê wê helwesteke nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi çi awayî be nayê zanîn. وضعیت بلوار شهر آب سرد دقایقی پیش شاهد. Piştî kuştina Serokê Navenda Lêkolîn û Teknolojiyayê ya Wezareta Parastinê ya Îranê Muhsin Fexrîzade ya di 27 Mijdarê de careke din navbera Amerîka û Îranê de gefxwarinan dest pê kir. Konseya Parêzvanên Destûra Bingehîn ya Îranê biryara bihêzkirina çekên nuklerî da. Meclisa ku piranî ji endamên muhafizkar pêk tê, ji bo bihêzkirina yoranyomê biryara dawî şandin ber destê Komîsyona Parêzvanên Destûra Bingehîn ya Îranê. Meclisê ev yek bi plana ji bo bûyerên stratejîk ya parastina berjewendiyên neteweyî yên Îranê û rakirina cezayan bi nav kir. Piştî kuştina zanayê Îranî Muhsin Fexrîzade, Meclisa Welat biryara dewlemendkirina yoranyomê dabû. Saziya Enerjiya Atomî ya Îranê ragihand ku wê herî kêm 20% yoranyomê zêde bikin. Serokê Îranê Hesen Ruhanî jî di nav de gelek rêveberên di asta bilind ya welat de li dijî erêkirina peymanê bang li meclisê kiribûn. ما همه امکانات خودمون رو بسیج کردیم و شرایط رو هم مساعد می‌دونیم. Lê tevî van bangan Konseya Parêzvanên Destûra Bingehîn ya Îranê peyman erê kir. Konse ji 12 kesan pêk tê. Şeş kes ji aliyê Rêberê Bilindiyê Olî Ayetullah Xamenayî û şeş kesên din ji aliyê meclisê ve têne diyarkirin. Lê ya li ser erdê endamên konseyê piranî muhafizkar û alîgirên Xamenayî ne. Li aliyekî din Serokê Amerîkayê yê hilbijartî Joe Biden ku ji rojnameya The New York Times re axivî vegera li peymana nuklerî ya bi Îranê re piştrast kir. Lê piştî vê biryara Îranê wê rewş bi çi awayî be nayê zanîn. Netewên Yekbû ji bo alîkariya mirovî derbazî eyaleta Tigreyê bike bi hikûmeta Etiyopyayê re peymanek îmza kir bi hezaran kesên ji ber şer koçber dibin berê xwe didin welatê Sudanê Netewên Yekbûyê ragihand ku jimara koçberan nêzî 50 hezarî bûye. Ji bo rewşa li Etiyopyayê asan bibe, danûstandin û bangewazî ji qada navneteweyî li aliyên şer tê kirin. Ji ber vî şerî rewşeke metirsîdar ya mirovî li herêmê derketiye. Herî dawî navbera hikûmeta Etiyopya û Netewên Yekbûyî de peymanek hate îmzekirin. Li gorî vê peymanê bê astengî, mayînde û parastî wê xebatkarên Neteweyên Yekbûyî bikaribin alîkariyê bişînin eyaleta Tîgrayê. Komîseriya Bilind ya Koçberan a Neteweyên Yekbûyî ji bo pêwîstiyên alîkariya lezgîn ya koçberên Tîgrayê û xwegihandina wan yekê kanûnê bang li hikûmeta Etiyopyayê kiribû. Du hikûmetê jî bi erênî bersiva banga Neteweyên Yekbûyî da. Berdevkê Koordînasyona Karê Mirovî ya Neteweyên Yekbûyî Jens Laerke di daxuyaniya dayî de vî tiştî dibêje. Bi peymana navbera hikûmeta Etiyopya û Boroya Neteweyên Yekbûyî de bê astengî, mayînde û parastî wê bikaribin alîkariyê bigihînin Tîgrayê. Ji berdevkên Koordînasyona Neteweyên Yekbûyî Bêber Baloçî îşaret bi metirsiya li herêmê kiribû û anîbû ziman ku nûçeyên li derdora kampên li Erîtriyayê ku revandin, şer û bi darê zorê ji cihê wan derdixin, fikarên wan zêde kirine. Piştiyaniya rizgarkirina gela Tîgrayê sisiyê mijdarê êrişî hêzên Etiyopyayê kir, Serokwezîrê Welêt Abiy Ehmed roja piştî wê fermana li dijî eniyê dabû. Her wiha ji bo şerê li herêmê heta niha nêzî 5 milyon kes ji cih û warê xwe koç bûne. Ev jî dîmenê koçberên ji şer reviyan e û bi derbaskirina çem berê xwe dane navçeya Elfoşkaya dikeve rojavayê çemê Tekezê yê Sudanê ne. Birêvînerên hêja tevî ku mehek di ser hilbijartinên Serokatiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re derbas bûye lê hîna jî namzetê Komarparêzan yê Partiya Komarparêz Donald Trump ev encam erê nekiriye û vê yekê jî naqebûl nake. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump destpêkê bi gotina di jiyana min de dibe ku ev gotina herî girîng be 46 deqeyan bê ku belgeyeke nîşan bide qala nelirêtiya di hilbijartinê de dike. Di vîdeoya ku li Koşka Spî hatî kişandin de Trump got, Sîstema hilbijartina Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di bin êrişeke bi koordîne de ye. Trump îdia kir ku hinek aliyên bi encama hilbijartinê leyîstiye. Trump di vîdeoya ku li ser hesabê xwe yê Facebook û Twitterê weşandî de li beşa nivîsê hişyarî nivîsiye. Di rojên derbasbûyî de Wezîrê Edaletê William Barr ku ji ajansa Associated Press re axivî û got, Ti belgeyek ku nelirêtiyê di hilbijartinê de pêk hatiye û wê encama heyî bide guhertin di destê wan de nîne. Joe Biden di hilbijartina serokatiyê ya sêyê mijdarê ku pêk hat de 81 milyon deng stand. Ev yek jê rêjeya herî bilind ya standina dengên ji bo serokatiya di dîroka Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de ye. Bi vê yekê re Biden bi qezençkirina 306 delegeyan bû serokê 46 emîn yê Amerîkayê. Biden wê bîstê çileya 2021 an wê erkê serokatiyê ji Donald Trump dewr bigire. Birîbînerên hêja li seranserê cîhanê vîrusa korona ya ku bûye bela serê cîhanê êdî salekî xwe li pey xwe dihêle û di vê çarçoveyê de jî êdî metirsiya vîrusa koronayê bi dîtina derziyan di her kesekê de rehetiyek daye avakirin. Lê li aliyeke din gelek pirsên ku di demên dawiyê de bi dîtina derziya ji bo li dijî vîrusa koronayê de jî derdikeve holê yek ji van yê Wê di dema pêş de ev derzî çawa were bikaranîn, derzî wê kengê dest bi lêdanê were kirin û ev yek wê çiqasê bandoreke bike. Ji bo vê yekê sê şirketên ku herî sereke li tevayiya cîhanê ango li gelek welatan gelek şirketan ango gelek derzî ji bo vîrusa koronayê hatine dîtin lê yên ku herî zêde navê wan derketine pêş jî sê şirketên sereke yên li seranserê cîhanê bûn ku yek ji wan şirketa Pfizer û BioNTech ya Amerîka û Almanyayê bû. Yek ji şirketa din Moderna bû ku ji xwe di rojên pêş de jî bi nûçeyên xwe me bi bînerên xwe re parve kiribû. Çawa ku şirketa Moderna bi ragihandina derziya ku dîtine 100% li dijî vîrusa koronayê xwedî bandor e û her wiha yek ji şirketên din ku derziya li dijî vîrusa Koronayê dîtiye û bi derziya xwe jî bi bawer e Oxford e. Li seranserî cîhanê gelek welatan heta niha ji her sê şirketên ku me niha navê wan rîz kirî pê daxwazname şandine ji bo ku derziyan ji van şirketan bikirin. Di rêza yekemîn de Hindistan tê ku Hindistan ji şirketa Pfizer ti derzî nexwestine, ji Modernê derzî nexwestine û ji Oxfordê bi qasî 500 milyon derzî xwestine. Li aliyeke din dewletê Yekîtiya Welatên Yekîtiya Ewropayê jî bi qasî 300 milyon derzî ji Pfizer û BioNTech li aliyeke din bi qasî ji Modernê tiştek nexwestine û ji Oxfordê jî bi qasî 400 milyon derzî xwestine û ev yek jî bi awayeke giştî dike Welatên Yekîtiya Ewropayê bi qasî 700 milyon derziyên li dijî vîrusa koronayê dîtine ku ji xwe ev derziyên ku hatine kirin jî wê ne tenê her derziyek ji bo kesekî were bikaranîn li gorî ku lêkolînên hatine kirin divê her du derzî ji bo kesekî werin bikaranîn ku heta bikare bandoreke xwe ya baş ya erênî li ser kesê ku bi vîrusa koronayê ketine. Di rêza sêyemîn de jî Dewletên Yekbûyên Amerîkayê tê ku Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî xwestineke zêde ya ji bo derziya vîrusa koronayê heye ji ber li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hem di aliyê aborî û hem jî di aliyê jiyanî de êdî hilweşandineke berbiçav derketiye. Ji ber vê yekê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji ji şirketa Pfizer û ya BioNTech ya Almanya û ya Amerîkayê bi qasî 100 milyon derzî xwestiye ji Modern ya Amerîkayê careke din jî 100 milyon xwestiye û ji Oxfordê jî bi qasî 500 milyon derzî xwestiye. Ev jî bi awayeke giştî dike 700 milyon derziyên ku tenê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji van her sê şirketên navborî xwestine. Welatekî din ku ji derziyê daxwaza wê kirî û herî di demên pêş de jî ev yek bi awayeke eşkere tanî ziman, Kanada bo Kanada jî 20 milyon derzî tenê ji her du şirketên Amerîka û ya Almanya xwestine. 56 milyon ji Modernê xwestin û 20 milyon jî ji Oxfordê xwestine. Tevahiya van derziyên ku tenê ji aliyê Kanadayê ve jî hatine xwestin dike 96 milyon derzî. Ev jî li gorî daneyên ku ango lêkolînên ku derketine pê jî bi qasî 48 milyon kes dikare ji van derziyên ku li Kanadayê wê daxwaz kirî û werbigire wê sûdê werbigire û ji vîrusa koronayê jî rehet bibe. Li aliyekê din Brîtanya heye. Brîtanya di nava Ewropayê de yek ji welatên herî zêde di serdema vîrusa koronaya ku roja îro. dewam dike bandoreke zêde lê bibû û heta ga astekî bi vî awayî ku Brîtanya êdî got kesê ku pê bimre wê bimre ê bimêne jî wê bimêne lê di demên dawiyê de ev polîtîkaya wê jî bi encam nagire. Ji ber vê yekê wan jî bi qasî 40 milyon derzî tenê ji her du şirketên Almanya û Amerîkê xwestin li aliyeke din ji Moderna Amerîka jî 5 milyon xwestin û ji Oxfordê jî bi qasî 100 milyon derzî xwestin. Tevahiya giştî ya van derziyên ku ji aliyê Brîtanya ve hatiye xwestin jî dike 145. Ev pênc welatên herî sereke yên ku di xwestina derziyan de pêşniyar ango daxwaze ji wan her sê şirketên navborî kiriye lê li aliyeke din ne tenê ev pênc welat gelek welatan kirine lê welatên herî sereke yên ku daxwaza derketina derzî û ji bo bikaranîna derziyê kirine welatên din jî em birêz bikin. Yek ji welatên din Japonya ye ku Japonya bi qasî 120 milyon derzî yên li dijî vîrusê tenê ji her du şirketên Amerîka û Almanya daxwaz kiriye, li ji Modernê 5 milyon daxwaz kiriye û ji Oxfordê jî 220 milyon daxwaz kiriye. Bi awayeke giştî Japonya tenê ji bo welatiyên xwe bi qasî 290 milyon derzî yên li dijî vîrusê xwestine. Li aliyeke din piştî Japonya Endonezya tê ku Endonezya ji şirketên Almanya û ya Amerîka BioNTech û Pfizerê tiştek nexwestiye, ji Modernê jî ti sîparîş daxwaz nekiriye û tenê ji Oxfordê bi qasî 100 milyon derzî xwestiye. Brazîlya jî bi ti awayî derzî ji aliyekê nexwestiye û tenê derziyên ku Brazîlya xwestiye ji Oxfordê ew jî bi qasî 100 milyonî daxwaza derziyan kiriye. Li aliyeke din her wiha Meksîka tê, Meksîka jî bi qasî 15 milyon û nîv derzî ji şirketên Pfizer û BioNTech xwestiye, ji Modernê tiştek nexwestiye û bi qasî 77 milyon û 400 hezar derzî jî ji Oxfordê xwestiye. Ev jî bi awayeke giştî rêjeya daxwaza Meksîkayê dike 92 milyon û 900 hezar derzî yên ji her du şirketên Pfizer, BioNTech û Oxfordê. Herî dawiyê Awistralya em bînin ser ziman ku Awistralya jî daxwaza 10 milyon derzî ji Pfizer û BioNTech ji Modernê tiştek nexwestin û ji Oxfordê jî bi qasî 33 milyon û 800 hezar derzî xwestiye. Ev bi awayeke rêjeyeke giştî jî dike 43 milyon û 800 hezar derzî yên ku tenê Awistralya ji her du şirketên navborî xwestine. Lê li aliyeke din bi taybetî jî li seranserî Cîhanê daxwazên ji bo vîrusa koronayê dewam dike, ji bo derziya li dijî vîrusa koronayê dewam dike, ji ber vîrusa korona heta niha kariye bi qasî 65 milyonan kes belav bibe û vê yekê jî bi xwe re mirina yek milyon û nîvê anî û heta niha tişta herî baş jî ew e ku kariye bi qasî 45 milyon kes jî ji vîrusa koronayê rehet bibe. Lê vîrusa korona bê ku rawestandin berdêlên xwe yên giran pêk tîne û rojane jî buhayên giran bi civakê dide xwarin. Herî dawiyê jî Serokkomarê berê yê Fransayê jiyana xwe ji ber vîrusa koronayê ji dest da. Li gorî daxuyaniyên ku ji aliyê malbata wî ve hatiye dayin ji ber vîrusa koronayê Varalî Giscard d'Estaing di mala xwe ya li herêma Loir-et-Cher de wefat kiriye. Serokkomarê berê yê Fransayê hevdeyê mijdarê ji ber nexweşiya dil rakiribûn nexweşxaneyeke li bajarê Tours yê welêt. Jiyana siyasî ya Vorlî Giscard 1956 an bi parlamenteriyê dest pê kir. Di serdema Serokkomarî ya Cercî Pompeo de bû wezîrê aborî. Piştî vê yekê jî 1974 an bû Serokkomarê Fransa û heta 1981 an ev erk domand. Varlî Giscard d'Estaing ku weke parêzvanê siyasî ya Ewropayê dihate naskirin, li dijî endamtiya Tirkiye ya Yekîtiya Ewropayê bû. Serokê Venezuela Nicolas Maduro şertê destberdana ji erkê serokatiyê eşkere kir û got, eger muxalîf di hilbijartina parlamentoyê de bi ser bikevin wê dest ji serokatiyê berde. Nicolas Maduro li paytext Caracasê diyar kir ku eger di hilbijartina parlamentoya şeşê Kanûnê de muxalîf bi ser bikeve wê dest ji erkê serokatiyê berde. Maduro di axaftina xwe ya bi riya televîzyona dewletê kirî de got, Niha qedera wî di destê gel de ye. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ku dixwaze rêveberiya welat biguhere, zext li welatên hevalbendên xwe kiribû. Venezuela ji par ve tevî krîza aborî di nava krîza siyasî de jî digevize. Serokê Meclisa Netewî Juan Guaido li dijî hikûmeta Maduro derketibû û 23 Çile xwe weke serokê welat ragihandibû. Destpêkê Dewletên Yekbûyên Amerîka û piştre jî gelek welatên Amerîkaya Latîn û welatên Rojava serokatiya Guaido nas kiribûn. Maduro ev yek weke darbeyê bi nav kiribû û têkiliyên dîplomasî yên bi Amerîkayê re bi dawî kiribû. Lê Rûsya û alîgirên wê serokatiya Guaido nas nekiribûn û li dijî vê yekê derketibûn. Belê bînerên hêja bûyer û geşedanên ku herî zêde li seranserî cîhanê derketibûn me hewl da ku di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin û dibêjin heta roja şemiyê careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.